Wezîrê Derve yê Emrîka Rex Tillerson li gel hevşanên xwe ji welatên Ewropa û welatên herêmî gihiştin reşnivîsekê ku tê de çareseriyek siyasî ji bo pêşeroja Sûriyê diyar dibe. Pêşinyarên proseya çareseriya destûrî li xwe digire û di serê lîsteya wê de kêmkirina desthilatên serokê Sûriyê. Ew reşnivîs her wiha awayê dirustkirina nexşeya sînor di navbera serokkomar û serokwezîr de serbarî bêalîkirina hêzên ewlehiyê û vekişandina milîsên biyanî ji Sûriyê li xwe digire. Heman reşnivîsê pêşinyar kir ku şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stefan de Mistura fişarê li ser her du şandên opozîsyon û rijêma Esed bike ji bo pêkanîna danûstandinên kûr ji bo çareseriya destûrî û awayê serpereştiya navnetewî ji hilbijartinan re û avakirina jîngeheke ewleh û bêalî li Sûriyê û lidarxistina hilbijartinan bê tirs. Beriya niha jî tîmeke Netewên Yekgirtî seredana Esed kiribû di hefteya borî de û hejmarek pirs ji wezîrê derve yê rejêma Esed kiribû derbarê çaksaziya destûrê û lêvegera komîta destûrê û pêwendiya wê bi dan û standinên Cinêv û cêbicêkirina biryara 2254, lê rejêmê ew gengeşe red kir û got ku wê bersiv di Viennayê de bên dan. Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Antonio Guterres nameyek ji Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov re şand û tê de prensîpên destnîşankirî yên divê bên pêkanîn berî beşdariya Netewên Yekgirtî di Kongrê Sûçî de destnîşan kirin. Yek ji wan prensîpan tevlêbûna avaker ji şanda rejêmê re ji bo danûstandinên Vienna yên ku di dema van du rojan de tên lidarxistin. Şêrîn Kîlo Ar.